Eldîfnivêsareka fermî ya Wezareta Saxlemiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku li sala 2013 derçûye, hawirdekirin û firotin û bikarînana cigarên elektronî hatiye qedexekirin. Lê piştî borîna deh salan ta niha biryar neçûye biwarê cêbecêkirinê û cigarên elektronî bi sanahî û bihayekî erzan li bazarên herêmê bi dest dikevin. Rexbet yo ketiye ser elektronî çimku dê çîta toz yekê neşê dikêşî dê ji berî ku xwînî te de dikêşî. Hindek ed hene doyre ne memnû in lê ew di berîkê de dikêşîtin çi tesîr nîne pê nahesiyên û bes ew gelek zerariye seretan û Sirf tînî da mirovî. Memnû kiribû fetreyekê bes bûn neşên. Ha sîkê da û têta firotin. Xudê sehra hay 1500 qirma 5000 ye. Yo hay 3000 yo hay 2000. Li hejdeyê vê mehê dawakarê giştî li Dihokê bi hevbeşî digel Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Dihokê, Çendîn rênmayên nî derkirin. Eşwana karakirina biryara Wezareta Saxlemiyê sebaret qedexekirina cigarên elektronî, her dîsan rênedan bi kesên kêmtir ji 18 saliyê ku qesta kafî û cihên kêşana nargîlê bikin. Her wisa pêtiviye cihên nargîlê ji cihên xwarinê bihêne cudakirin. Sala 2013 ev biryara we derketî. Lê sistiyekê di cîbecîkirina wê de hebî. Dîna min vedigerîtin bi hindê ku vî şêweyê belav nebibîn ev cigarêt elektronî. Li li vê dumahîkê gelek belav ebî û kesên kêmtir ji 18 saliyê jî fêr bîn bi dest xwe ve tîna bi şêweyekî bi sanahî. Lewra dawakarê giştî hate ser xet û daxwaz cihetê şolejê kir vê biryarê cêbecê kin. Eger hat û Cihetekî ev biryara cêbecê nekir, dawakarê giştî wekî yasa mafê hey sikalayê derheqê wî kesî de bicolînîn. Ew rênmaye jî derketîn bi hevkarî li gel dawakariyê giştî yê parêzgeha Duhokê. Sebaret cigarêt elektronî jî bi mixabinî ve diyardeka geleka xirab e, gelek zêde ya belav vebûyî. Ew jî ji ber çi bi sanehî daxil bîn, bi sanehî berdestketin û bihayê wî yê erzan Gelek kes wesa jî hizir dikirin, hizireke xelet li bo def wana peyda dibû ku ev cigarê tenê ziyan nînin. An jî eve bedîleke da tu cigarê û nergîlê bihêlî belê belê û vajî jî ew jî nîkotîna tê de ziyanê dixwe yê teyn. Zêdebûna jimara kafî û gazînoya di nav bajêr û bajêrkên Herêma Kurdistanê de bûye eger rojane genc û sinêle pitiriya demê xwe li van ciha biborînin. Hevdem nargîle û cigare jî bo hemî temenat berdest in. Et niha jî de hest bi vê metirsiyê tête kirin, lewra biryar hatiye dan 31 êkî 2023 rênmayên qedexekirina cigarên elektronî û kêşana nargîlê ji layê zarok û sinêlan ve dubare bêhne karakirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.